Îro li Viyena danûstandin û gengeşeyên cuda li dar dikevin bi beşdarbûna dewletên sereke ku bandorê li rewşa Sûriyê dikin di pêşiyê de Îran, Rûsya û Amerîka. Naveroka civîna îro li gorî agahiyên hatine belavkirin dê li ser veguhestina siyasî agirbest û alîkariyên mirovahî be. Mijara veguhestina siyasî bi taybet li ser parkirina hikûmeta nû di navbera rejîm û rikberiya Sûrî de be, lê nehate xuyakirin bê bandora wê li ser danûstandinên Cinêfê xurt be an na. Beriya civîna Viyena hin çalakî û civînên cûrbecûr li dar ketin, nexasim di navbera Washington û Mosko de û ya dawî di navbera Wezîrê Derve yê Emerîkî John Kerry û yê Rûsî Sergî Lavrov ku tê de her du welatan daxwaz û fişar li alîgirên xwe kirin da ku veguhestina siyasî bi cih bînin, lê herdem xala çarenivîsa Beşar el Esed dimîne cihê nakokiya mezin. Ev civîna ku niha dest pê dike, rê da ku welatên Ewropî jî dîsa vegerin rojeva Sûriyê û beşdarî çareseriya wê bibin û civînên Berlîn û Parîsê nîşana wê yekê ne. Di cara sisiyan de li Viyena di civînên grûpa navdewletî de tu hebûna Sûrî tune ye, ji ber ku ne rikberî û ne rejîm ji bo Viyena nehatine vexwendin û wiha tê tekezkirin ku çareseriya Sûrî ne di dest rikberî û ne di dest rejîmê de ye. Di heyama civînên Viyena de gelek pirs û tirs rû didin, gelo dê ew civîn destpêka berdewamiya danûstandinên Cinêfê û çareseriya Sûrî be an jî dê Viyena bibe cihê nakokiyeke din û tekeziyeke din ku çareseriya Sûrî tenê leşgerî ye, nexasim tekeziya Rûsî li ser mana Beşar el Esed li ser desthilata Sûriyê, pê re avakirina hikûmeteke veguhestî bo Sûriyê dibe domanek.